Pirs Nivîskar Berfo Barî Xwendin Emîn Aqsu Fîstanê hevreşîmî dihate heta ser çûngên wê. Rengê reş û çend kulîlkên spî li ser. Çûngên spî û fîstanê reş li hev edilî bûn. Destê xwe di bêrîkê de gerand, toq derxist û porê xwe yî berawela da hev. Toq pê xist. Bişkûkên wek deriyekî li ser piştê yên singê wê vekirî mabûn. Ahenga cest û fîstên xweş li hev dikirin. Her bişkûka destê xwe dibir ser, wek pirsekê ew ji hev ve diciniqand. Sekinî. Hûn tev ewan in û ez jî didim we tevan. Hema kê xwestibe min daye wî. Lê bi dilê xwe. Ne bi dilê xwe be kes nikare li siya min jî binêre. Panturê xwe yî ciwan modelî fireh û pêşiya wî bi çar bêrîkên fireh hatibû xemilandin bi zor kişand li xwe kir. Fermuara xwe kişand, bişkûka dawî jî girt. Hew kemer mabû. Hişê wî çû ser pirsa wê. Bi rastî ez li pey çi me? Ma bersiva vê pirsê çima hişê min tevlî hev kir? Çima ez ranabim wek mêrekî mêranî nikarim bêjim erê? Ez li pey vî cestê tey li hev hatî bûm ku bûbû utopya min. Çima nikarim bibêjim min mêraniya xwe di şevên xeyalkirina te de wenda kir ku sembola fanteziyê min e? Çengelê ku dibiriqî yê kemerê şidand û weke bi ser kursî de bikeve bêhemdê xwe rûnişt. Erê, xurtê xeşîm, ez jineke ewam e. Dikevim jiyana gelek mêran. Hema bêje rojê yek. Êdî nema tu min ji bîr dikî. Wê parçeyekî hiş û dilê te bi min dagirtî be. Mala heyatê ava. Pirseke din ê li pirsên jiyanê zêde bû. Ez jî nizanim çi dikim, lê her rojekê belayekî tînim serê mêrekî. Ez xwe ji orospiyekê kêmtir dibînim. Qet nebe yê wan karê wan in, lê ez çi dikim? Wî guhdarî dikir. Paketa cixarê rahiştê. Hebek derxist, cixare di destê xwe de bir û anî, bir û anî û pirsî. Tu ji yekê nakişînî? Çawa nakişînim? Ma orospiya di xeyalên we mêran de tim cixarekêş nînin? Gava pêl pişkûka çeqmeqê kir û xwar bû ku agir bide ber cixarê, zoqî çavê wê bû. Wê pirsa ku jê kiribû wek di nava çavên wê de sekinî bû. Şerm û poşmaniyekê xwe tê de da der. Hê agir pê neketibû xwe vekişand. Cixare pê neket. Ji kerema xwe re dîsa pêxe. Bibûre. Ha ji te re tu pêxe. Bi destpêka firtîna cixaran re mala ku herdu jî mêvanên wê bûn ji doxanê mişt bû. Lêvên wan li pişt doxanê dişibiyan kulekeke bi zivistanê re şirax. Herdu vekişiyabûn bin hîssên xwe. Doxan ji xwe re kirin perdeyek ji bo rûyê hev nebînin. Gurpe gurpa dilan, mirçe mirça lêvan, firtîna cixarê nîşana kûrbûn û dûrbûna wan bû. Her diçû qulpîna lêvan zêde dibû, qulpîn zêde dibû, dûman bilind dibû. Qulpîn zêde dibû, dûman bilind. Çengelê derî bi hid vegeriya, bi hid vebû û derî çû li dîwêr ket. Ev çi hal e? Kaweyê bi tavleyê bilîstina. Mêrê te hat û keça te jî pêre. Gotin em diçin kordonê digerin. Saetekê şûn de em ê vegerin. Daha dê birako, tu jî biçe ber. Heta ez ji qirtasiyê difetilim. Her duyan piştî dûxana hundir baweşîn kirin çûn qirtasiyê. Jinik li benda mêr û keça xwe, xort li benda bersivekê. Gelo ez? li pey çi bûm? Û pirsa wê hê jî bê bersiv di jiyana wî de digeriya.